Welatê Tirkiyeyê dem ji bo penaberên Sûriyeyê nerawayên li Stenbolê dimînin dirêj kirin. Duh roja sêşemê Wezareta Navxwe ya Tirkiye moleta ku ji berî niha dabû penaberên Sûriyeyên nerawa li Stenbolê dimînin, da ku ji Stenbolê derkevin yan jî navê xwe tomar bikin, ji bo wan dirêj kir. Silêman Soylu Wezîrê Navxwe ya Tirkiye got ku ew penaberên Sûriyeyên li Stenbolê dimînin û ta weke niha nehatine tomarkirin, karin heta rêkefta bîstê cotmeha sala 2019 xwe tomar bikin û ew ê navê xwe tomar nekin, wê ji Tirkiyê werin derxistin. Herwiha Soylu got jî ku amadekarî ji bo tomarkirina penaberên Sûriye li parêzgehên din yên Tirkiye hate kirin. Bi tenê parêzgeha Antalya penaberê Sûriyeyê lê nayêne tomarkirin. Ji ber ku parêzgeh êdî nikare pêşwaziya hejmara zêde ya penaberan bike. Hejmara penaberên Sûriyeyên li welatê Tirkiyê dimînin bêhtirî 3 milyon û 600 hezar penaber ye. Ku hejmara herî mezin ya penaberên Sûriyê li welatê Tirkiye cihê xwe girtine. Wezîrê Navxwe ya Tirkiye behsa hejmara penaberên vegeriyana Sûriyê ku tanha 347 hezar penaberên Sûriyê ji Tirkiye vegeriyane Sûriyê.